Xuşû' meqamekî ji meqamê ehlê îmanê ye û metlebekî ji metlebê îslamê ye û sebebek û sedemek ji çûna cinetê ye. Lewra di sûretê Mu'mînûn de Îlahê me Xwedanê me Ezze we Cel dibêje di Qur'ana Kerîm de, Bismillahirrahmanirrahîm, Qed eflehel mu'mînûn, bêje kar kirin û xêreke mezin hasil kirin însanê Xwedan bawerî, Qed eflehel mu'mînûn. Ve ulema dibêjin qed yufîdu tehqîqe ve yufîdu teqrîb. Lê li vir de yufîdu tehqîq yanî heqeten gerçekten rastî va însanê ha wê herine cinnetê bi sebebê van emelê ku em niha behs bikin. Qed eflehel mu'mînûn ellezîne hum fî selatihim xaşi'ûn. Rabbê alemê got Cinnet hasil kirin însanê ku di mêja xwe de xaşi'in, bitirsin. Heçîkî xuşû'a gelî misilmana ne tewandina seriya ya û ne însan xwe ser hev de bînê xuşû' di qelba de ye. Wek Îmamê Umer rediyallahu anhu bi jî hate camiyê bi însanekî serê xwe tewand û Umer destê xwe li paş sitûyê wî de got ya sahîbel reqebe û ya xwediyê sitûyê ku heçîkî xuşû'a di sitû de ye, di qelba de ye ne di sitû de ye. Qed eflehel mu'minûn ellezîne hum fî selatihim xaşi'ûn. Xwedî Teala negot ellezîne hum fî selatihim qaîmûn, ellezîne hum ala selatihim. Dawî de Xwedî Teala dawî de wextê behsa sebebê çûna cinetê dike behsa mêjê dike û qiyama wê dike. Em ê dewam bikin ayeta mubarek. Ellezîne hum fî selatihim xaşi'ûn wellezîne hum anî lexwi mu'ridûn. Ew însanê lexw çi peyvê ku xêr û menfeetê ne tune be. Ne menfeeta dinyayê ne menfeeta axiretê. Ellezîne hum wellezîne hum anil lexwi mu'ridûn sedemê du wa ku çûna cinetê piştî xuşû'ê. Wellezîne hum anil lexwi mu'ridûn wellezîne hum ala selewatihim yuhafizûn. Ehlê îmanê kesî qîmetê li mêjê nizanîbû weke Hezretê Umer radiyallahu anhu. Umer radiyallahu anhu xtî wî mel'ûnê Ebû Lu'lu'ayê Mecûsî Xwedî Teala cihê bixê cinehe ceheneme wextê xincer Îmamê Umer dayî û Îmamê Umer berê ku jiyana xwe ji dest bidê anîne malê. Sehabiya got ya mîrê misilmana kara bi ser xwe ya Umer kara bi ser xwe ya Umer kara bi ser xwe lakin Umer Birîna wî mezin e û Umer radiyallahu anhu kara ku herê rivinga mezin bal xwe danê erşê mezin ve. Îmamê Umer radiyallahu anhu Abdullah kurê Umer got, Bixwazin bavê min dengê we bike, devê xwe têxin guhê bavê min û bêjin Es-selatu ya Umer. Got devê xwe xistine Guhê Îmamê Umer de got Selatu ya Umer û Umer got Ey wallah la hezze lehu limen la la hezze lehu fil îslam limen la selate lehu got ti şensî wî di îslamê tune ye, ti behra wî tune ye însanê got mêja wî tune bê. Qed eflehel mu'minûn ellezîne hum fî selatihim xaşi'ûn wellezîne hum anil lexwi mu'ridûn wellezîne hum lizzekâti fâ'ilûn wellezîne hum lifurucihim hafizûn. Illa ala ezwacihim ew ma meleket eymanuhum fe innehum geyru melumîn. Alî îmanê Ebdullahî kurê Zubeyrî kurê Ewam Xwedî Teala jê razî bê dibêje, Weqe'etil ekeletu fî riclihî, bêje nexweşiyeke berê hebû digotnê xirxerîna têkete lingî wî de. Doxtor anîn got mê lingê te jêkin, em ê lingê te jêkin di ber e. Lê wê bi lingê te bêşênê, got derman ne wê hekîm got min hinek xemr bidine te ti hîşê xwe winda bikî bi lingê te jê bikin. Ebdullahî kurê Zubeyrî kurê Ewam got wellahî yek saniye yek deqa Xwedê Teala ji bîra min her ez qebûl nakim. Çawa min were Xwedê Teala ji Xwedayê xwe gafil bê? Û heyran em çawa kin vê însanê got qedrê xuşû'ê zanibû. Got kengî me çûme xuşû'ê ez çûme li mêja xwe sicûdê lingê min jê kin. Bêje wellahî çûwe li mêja xwe kiriye û çûwe xuşû'ê, çûwe sicûdê, bêje lingî wî birîne û lingî wî jê kirine û derman kirine û kirine nav ya zeytê de yaxê de û rabûye ser xwe gotiye Esselamu aleykum we rehmetullah, Esselamu aleykum we rehmetullah, hel inteheytum, got me we xilas kir îşê xwe, got erê welleh me xilas kir, got wellahî ez pê nehsiyame. Bênehsiyayê çû gav însanê ha di huzûra Xweda Ezze we Cel de bû. Huzûra Xweda Ezze we Cel bi ruhê xwe û bi canê xwe. Bêje em jî gelê misilman a, em weke dizal me hatiye. Em diziya mezin û ku pêxember gotiye însan ji mêja xwe bidizê. Sehu dibe, gafil dibe, malê xwe, mulkê xwe. Subhanallah. Îro mêj bûye barekî giran ser pişta însana. Bawer nake kengî mêja xwe xilas kê û cilika mêjê bavêjê heta saetek di saete dî. Gelê misilmana Îmam Îbnu Qeyim neqla Îmamê qewlê gotina Îbnu Cewzî dike di kitêba Mudhîş de dibêje Îbnul Cewzî dibêje deveh û mişk aşiqê hev bûn. Qisset Qisseteke xeyalî ye wek Îmam Îbnu Qeyim bijî lakin mana wê heqîqî ye. Bêjî mişk gote devihê ku heyran va em û te bûne aşiqê hevdu, kerem ke were malbata min, wer xwaringê bal min bixwe. Ez dixwazim hûn guhdar bikin vê qisseta hew ibreta tê de. Bêjê devih hate mala mişk, bêjê lingê xwe sima xwe avêt, bê mana di qula û çiqûra û di wê Wê qonçala mişk ve derbas nebû. Pozê xwe xistiye serê xwe xistiye derbas nebû. Go devih bi aqil bû go ya mişk, go xêra heyran. Go ya mişk, yan xanîkî li gorî aşiqê xwe bîne û yan aşiqekî gorî xaniyê xwe bîne. Îbnulqeyim dibêje ey însanê tu li mêj dikê, yan mêjek li gorî xwedayê xwe spehî bike bi duristayî bike, yan her xwedakî xwe bîne gorî wê mêja ku tu dikê. Îro mêja alemê tu li wa dinerê, tu li halê wa dibînê, bawer nakê kengî mêja xwe xilas bikê û rabê. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem di sê cara însanekî sehabî vegerandiye û qum fe inneke lem tusellî. Ji ber ku pehniya wî nake, av negihabû pehniya wî nake ji ecele. Heta ehlê ilmê, yekî ehlê ilmê dibêjê, kitêba Rebî'ul Ebrar de bijî yekî xitiyar mêj dikir got apo got çi yê? Got çend sal e tu mêj dikî? Got 60 sal e. Got bawer ke 60 sal e mêjê te qebûl nebûye. Got xêr e? Got ma ev mêj e. Tu sicûda xwe weke dîk niklê xwe li erdê xê. Tu dirabê ser xwe û tu pişta xwe natewînê, tu rukû'a xwe bi cî naînê, erkana tu bi cî naînê. Ya gelî misilmana! Xuşû, ni'metek ji ni'metê Xweda ye û meqamek ji meqamê îmanê ye. Mêja xwe bi ecele nekin, mêja xwe di hizûra Xweda de dikin. Zanibin wextê hûn mêj dikin, hûn di qarşî Rebbê Alemê de, hûn hizûra Wî de ne û Rebbê Alemê halê we dibînê. Tengezariya xwe, perîşaniya xwe nîşanî Xweda din. Xwedî Teala Ezze we Cel me bixê ji ehlê xuşû'ê. Amîn. Welhemdulillahî Rebbîl Alemîn.